Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam û anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî ji vê Qur'ana pîroz em gihane sûretê Nûh aleyhîsselam. Ji ber ku di vî sûretî de Allah Teala heyat û jiyana Nûh pêxember qiseya wî ji me re dibêje, qiseya wî û qewmê wî ji me re dibêje, êdî navê vî sûretî bûye sûretê Nûh. Bismillahirrahmanirrahîm Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman yanî li vê dinyayê rehma xwe, nîmetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Çi li misilman bê çi kafir bê ferq nake. Lê Er-Rehîm roja qiyametê rehma xwe li bawermenda, li mislimana, li ehlê îmanê tenê dike, rehma xwe li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike. Bismillahirrahmanirrahim Inna erselna Nuhan ila qewmihi Muheqeq me Nuh şiyande bal qewmê wî ve, bal gelê wî ve. Me Nuh şiyande ji qewmê wî re got çi bêje ji wa re? En enzîr qewmeka Me wî şiyand me got ji qewmê xwe re bêje, hişyar bike. Qewmê xwe hişyar bike, qewmê xwe bitirsêne. Ji ezab. Min qeblî en yetiyehum ezabun elîm. Berî ku ezabekî bi êş bi ser wa de were, wa ji niha de hişyar bika. Da nebêjin wala kesî ji me re negotibû. Heya me jê nebû. Ji me re gotana me yê îman anîbana. Êdî ji bo ku wilo nebêjin, me got wa hişyar bika, ji wa re bêja. Ha li dinya û li axiretê wê ezab ser wa de were. Allah Teala Nuh. Inna ecelallahi muheqeq ecelê Allah Teala wextê ezab wextê ku hat ku hûn îmanê newênin îza caa wextê ku hûn îmanê newênin û ezabê Allah Teala hat la yuexxeru nayê bi paşde xistin texîr nabê lew kuntum ta'lemûn heger hûn vî tiştî zanibin hûn ê naxwe îmanê bênin. Qala Firewn yanî qala Nûh pêxember got, Got Rabbî, ey Rabbê min, înnî de'ewtu qewmî leylen we neharen, min bi şev û ro min de'wa qewmê xwe kir bi bal îbadetê Allah tenê ve, bi şev û bi ro, bi şev û bi ro min de'wa qewmê xwe dikir ku îbadet ji Allah tenê re bikin. Lê belê felem yezîdhum li wan zêde nekir duaî, dawet û gaziya min li wan zêde nekir. Îlla fîraran, îlla bêtir baz didan. Ji îmanê direviyan baz didan. Yanî çiqa min dawa wa dikir, çiqa ku min dawa wa dikir bi bal îmanê ve, wa bêhtir ji îmanê baz dida. Û dîsa we înnî kullema de'ewtuhum çiqa cara ku min bakire wa, min dawa wa dikir, lî texfîre lehum ji bo ku tu wan efû bikê, ew îmanê bênin deqene tu jî wan efû bikê. Çiqa min dawa wa dikire bal îmanê ve deqene tu wan efû bikê. Qewmê min çi dikir? Ce'elû asabî'ehum fî azanîhim Teliyê xwe dikirine guhê xwe de. Telî dikirine guhê xwe de. Qewmê Nûh wilo dikir, deqene dengê Nûh neçêwa. Ê dîse min digot, teliyê wa di guhê wa de bûn û dîse min digot, êdî vê carê çi dikin, dawa xwe bi çavê xwe de dikirin. Çavê xwe digirtin digot bila çavê me jî pê nekeve. Ya û teliyê xwe dikirine guhê xwe de, digot qey wê Nûh dev ji me berde êdî hew dibêje. Dengê wî nayê me qey êdî wê Hesênê nedihisand. A xwe ker jî dikirin, teliyê xwe jî dikirine guhê xwe de. Dîsa Nûh pêxember wilo li ber wa disekinî û ji wan re digot, digot, digot. Yaw digot bila çavê me êdî pê nekeve. Êdî dawa xwe bi çavê xwe de dikirin. Digot bila em çav jî pê nekevin. Wa asarru û li ser kufra xwe îsrar kirin. Westekberu xwe qurre û kubar kirin, îman neanîn. Istikbaren, westekberu istikbaren. Sima peyre innî de'ewtuhum cîharen min bi dengê bilind min diba kire wan, dengê bilind. Summa innî a'lentu lehum min dîse ji wan re eşkere we esrertu min bi dizî we esrertu lehum îsraren yanî gah bi dengê bilind, gah bi eşkereyî, gah bi dizî min ji wan re digot û digot û digot. Lê belê guh li min nedikirin, bêhtir ji îmanê direviyan. Fequltu min ji wan re digot, Istexfîrû Rabbekum, Efwa gunehê xwe ji Allah Teala bixwazin, yanî ji vê şirkê efwa xwe bixwazin ku Allah Teala we ji gunehê vê şirkê we xilas bike. Innehu kane gefaren, Allah Teala zaf guneh efû dike. Gava hûn tewbe bikin, hûn îstixfarê xwe bênin, Yursilis semaa aleykum midraren, wê baranê ewra bi ser we de bişênê ku baranê bidin. We yumdidkum bi amwalin, wê nîmetê xwe li we bike bi mal we benîn, bi zaroka. Wê mal bidê we, zar we bidê we. We yec'al lekum cennatin, wê bax û baxça bidê we. We yec'al lekum enharan wê çem û kehnî û robara bidê we. Ma lekum la tercûne lillahî weqaren Yaw ji bo çi hûn hêviya muhafaza ji ezab hûn ji Xwedê naxwazin? Yaw îmanê bênin deqene Allah Teala we biparêzê we muhafaza bike. Ji bo çi? Ma lekum la tercûne lillahî weqaren. Weqed xeleqekum atwaren û Allah Teala win dewr bi dewr çêkirina. Mesela dewrekê ewil win tilopek av bûn. 40 rojî wilo tilopek av di malzaroka dê de win sekinîn. Piştî 40 rojî ew av bû av û xwîn. Xwîn tevlî bû av û xwîn. 40 rojî jî wilo bi xwînîtî sekinî. Piştî 40 rojî bû qetek goşt. 40 rojî wilo goşt sekinî. Piştî 40 rojî ew goşt bû îskelet, bû hestî. Piştre goşt lê kir, ruh pifkiriyê da. Yanî hûn wilo çê kirin. Elem taraw Yanî wextê ku hûn vî tiştî zanibin bê Allah Teala hûn çawa çê kirine divê ku nexwe hûn îmanê bênin. Elem terew keyfe xeleqellahu sema semawati tîbaq Ma hûn nabînin bê Allah Teala çawa heft tebeqa asîman xuliqandina ser hev. We cealel qemere fîhinna û heyv kiriye wa asîmana da nûren ji we re kiriye ronayî û rehnî. We ceale şemse sîracen û roj ji we re kiriye lampeke ku pê dikeve. Mesela Allah Teala li vê dirê dide fêhmkirin ku roj dişewitê. Weke agirekî, darekî ku agir pê bikeve. Komir tê agir pê dikeve. Lê heyv ne agir e. Heyv rihnî ye. Weke eynikê tu tê rihniya eynikê tu dê ber rojê wî dî eynikê tu dê deverekê rihniyê didê te. Yanî ji vê dê jî tê fêmê ku heyv ne agir e. Rehniya xwe ji rojê distênî. Lê roj agir bi xwe ye. Weka dareke tiştekî ku agir pê bikeve û bişewitê. Heta ku neçibûne ser heyvê, heta ku bi va teleskop û meleskopa va cîhaza nemêzandin, nizanîbûn ku roj wilo agir jê diçe û dişewitê û heyv bê agir e. Nizanîbûn. Meze Quran 1400 sal berê vê dirê îşaret kiriye. Miletê xerîban ê feqîr û belengaz li pey wa diçin. Niha jî eynî wilo ye. Ew serok û mezinê partiya a di zengîniyê de ne, di nava zengîniyê de xeniqîne û ê feqîr jî, miletê feqîr jî li pey wa diçe û ew jî di nava feqîriya xwe de rezîl bûne. Qanûn û nîzama çêdikin. Zidî qanûnê Allah Teala, qanûn û nîzama çêdikin. Qanûna Allah Teala, got Allah Teala şiyandiya ev Quran bi wasîta Pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam ji me re şiyandiya. Em li pey vê Quranê naçin, evan serok û mezinê dinyayê û partiya qanûn û nîzama û tuzika çêdikin, bi navê layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê sosyalîzmiyê qanûna çêdikin, ev qa milet li pey wa diçe. Ew malê wî, ew zarê wî ti feydê nade wî. Ew eşîra wî, ew qebîla wî, ew terefdarê partiya wî ti feydê nadinê de. Li pey vana diçe. Mezin hingî jî wilo bû. Zemanê Nuh pêxember de jî evî miletê feqîr û miskîn didana pey wan serok û mezinê xwe yî dewlemendê zengîn. Her tim serok û mezina zengîn in. Serok û mezinê ku nê îslamê bin. Her tima zengîn in. Lê li xelîfa mêzêne li pêxembera mêzêne na zengîn in, feqîr in. Li xelîfê îslamê Ebûbekir, Umer, Usman mêzêne a feqîr in. Her tim wilo ye. Yanî çima evê feqîr sibê heta êvarî di înşaata de esgerî ucret bistêne, bi zor têra xwarina wî û kiriya wî bike, Nakê jî, têrê nakê jî. Û yê ku êdî wî eskerî ucret, qerarê ji ucreta wî re dide, dibê bila eskerî ucreta te her heyv eskerî ucret hilqas bê. Ê ku wê qerarê didin, çima ewa ereba wa du trilyona, sê trilyona texsiyê wa meqama erebê wa wilo ne? Çima we di vîlaya de ne? Çima we zengîn in? Û çima êdî yê ku ji wa re dixebitin bi eskerî ucret çima Heqê kiriya xwe û ceyrana xwe dernaxe. Çima ewan patrona wan mutehîda wanê ku îhala derdixin û îmze dikin va serok û mezina çima ewe zengîn in û çima rebeneyê îşçiyê ku tê de dişixulê çima nabê xweyî xanîkek? Ha. Her tim serok û mezinê ku nê îslamê bin her tim a zengîn in. Ew qa malê dewletê, malê xezîne û budçê bi devê ha va serok û mezina û yê ser îş û sereka de diçin. Hemû bi devê wa ve diçê. Wilo ye. Wa mekerû mekren kubaren û va serok û mezina pîlan ne mezin çêkirin. Vana va serok û mezinê wana pîlan çêkirin. Yanî ez li virê qulbandim, henek û tinazê xwe min dikirin. Û wa qalû û ji miletê xwe re digotin. Van serok û mezina ji miletê xwe re digotin, La tezerunne alîhatekum, terka îlahê xwe nekin. We la tezerunne wedden, we la siwa'en, we la yeğûse we ye'ûqe we nesren. Dev ji va pûta neberdin, navê yekî Wed, navê yekî Siwa, navê yekî Yehûz, navê yekî Yeûq, navê yekî Nesr. Terka van îlahê xwe nekin û li pey. Me de, di tiyatroyê xwe de, di her civînê xwe de ji milet re dibêjin divê ji demokrasiyê qut nebin, ji demokrasiyê qut nebin, terka demokrasiyê nekin û demokrasî û demokrasî û demokrasî. Layîqliq û layîqliq û layîqliq. Komunîzm û komunîzm û komunîzm. Sosyalîzm. Nizanim çi û nizanim çi û nizanim çi. Avê niha jî eynî wilo dibêjin. Eynî tişt e. Îslam û demokrasî hevdu qebûl nake. Îslam û komunîzm hevdu qebûl nake. Ziddê hev in. Çênabe ku li ser erda Allah Teala tibê bila Allah eleqa xwe me newênê. Te dîtbê bila dîn eleqa xwe ji îşê dewletê newênê. Dîn kî ya? Xwediyê dîn yanî qanûna Allah Teala. Dînê Îslam yanî qanûna Allah Teala bila eleqa xwe me newênê. Dibê bila demokrasî bê yanî hakimiyet bila ji milet re bê. Ê Allah Teala dibê hakimiyet Ji Allah re ye, Înil hukmu îlla lillahî, Hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Bê çawa wan serok û mezinê zemanê Nûh pêxember ji qewmê xwe re digotin, Dev ji îlahê xwe neberdin. Evan partiyê niha jî ji milet re dibêjin di televîzyon û qenala û civîn û mîtîngê xwe de dibê dev ji demokrasiyê bernedin, dev ji laîqliqê bernedin, dev ji komunîzmiyê, sosyalîzmiyê bernedin. Divê dev ji şerîeta Allah Teala vê Quranê vê Îslamê divê dev jê berdin. Divê çênabê ku bibê anayasa. Divê em ê qanûnê Avrupa layîqliq û demokrasiya wa ênin kine qanûn û nîzam. Ve qed azallu kesîren Wana gelek însan ji rê derxistin. Berê wan ji şerîeta Allah Teala vegerandin, berê wan dana dînê beşerî, qanûnê beşerî weke layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê. Wayê hingî jê zemanê Nuh pêxember de jî eynî wilo kirin. Emir kirin ku îbadet van serok û mezina emrê qewmê xwe kir ku hûn ê îbadet ji van îlahê xwe re bikin. Îbadet ji Rebbê Nuh re nekin. Êdî Nuh pêxember bêdaî û nifir li wa kir. Wela tezîdiz-zalimîne îlla zalala. Ya Rabbî ji dalaletê pê ve tiştekî li zalima zêde neka. Ev bêdaî kengî li wa kir? Wextê ku êdî Allah Teala ji pêxemberê xwe Nuh re wehî şiyan ku êdî kes îmanê nema tênê. Ê ku heta niha îman anîn, anîn. Ji niha û şûnde kes nema îmanê bi te tênê, kes nema baweriyê bi te tênê. Êdî Nuh jî bêdaî nifir li wa kir ku ya Rabbî tu jî ji dalaletê û ji rêşaşîtiyê pê ve tiştekî li va zalim û kafira zêde neke. Mîmma xetî'atîhim ji ber wan xetayê wan, ji ber wan kufriya ku kafirtiya ku kirin. Ughriqû, di avê de di tofanê de hatine xenqandin û feudxilû naren û hatine. Got, Ma qey çiqas bêjim, deh sala, qey 20 sala ez bêjim. Qey zehf zehf ez dinyayê 20 salî di bimênim, qey 20 salî dî ez bêjim. Nezê ez weke Nuh pêxember hezar salî ez nabêjim. Nuh pêxember hezar salî got. Û 15 20 kesa îman anî. Divê ku em bêjin wezîfa me gotine îdî hîdayet destê Allah Teala de ye. Gava ew kes layîqê hîdayetê bê wê Allah Teala wê hîdayet bike. Gava ne layîq bê hîdayet nabê. Tu nikare bê wala ez nabêjim. Wala biya min nake naxwe ez nabêjim. Tu nikarî wilo bêjî. Na biya te nekin jî tê bêjî. Mesela ha niha bîstek li me dihesêne. 40 in, 20 in. Mesela di TikTokê de 40 in, di Facebookê de 30 kes in. Dekan ku ane me tiştê fehş û çepal û pîsîtî û xirabî me gotibana weke va fenomenê TikTokê wê bi hezara, bi 20 hezara wê li me guhdarî kiribana, temaşe kiribana. Xeberê fehş û çepal û bêedeb û bêheya dibêjin civatê zilam û pîrek pevre dikin di canlı yayînê de, di weşaneyê xwe yê zindî de li ser Facebookê, li ser TikTokê bi hezara, 10,000, 3,000, 5,000 li wa temaşe dikin, milyona taqîpçiyê wa hene. Mezin ê me li vê direm ayetê Allah Teala, kîtaba Allah Teala, şerîeta wî, qanûna wî dibêjin, li vê din 15 20 sekin me guhdarî dikin. Hemû tişt nabe bila yekî tenê jî bê. Em ê bêjin. Wezîfa me gotin em ê bêjin. Êdî piştî ku Allah Teala goya Nuh got nema kes îmanê têne êdî Nuh pêxember nifir li wa kir, bêdeî li wa kir. Wa qale Nuhun Nuh got Rabbî hey Rabbê min la tezer alel arzî mînel kafirîne deyyaren Ya Rabbî li ser erdê yek kafirekî xwedî xanî nehêla. Yanî di xaniya de ti kesî ti kafirekî nehêla. Yek kafirekî nehêla. Inneke în tezerhum Ya Rabbî heger tu wa bihêlê yuzillû îbadeka yê van ebdê te yî dî ji rê derxin wela yelîdû îlla facîren keffaren û zarokê wa jî ji kafirtî pê ve ti zarok ji wa çênabe. Yanî zarokê ku ji wa çêbibin jî ew jî wê zalim û kafir be. Wê jî Allah Teala dua wî qebûl kir. Got gemiyê çêka ez ê te û malbata te ya ku îman anî ez ê wa xilas bikim ew qasê dî di avê de xeniqandin. Ev dua ji xwe re kir Nuh pêxember got Rebbi xfir lî ya Rebbî ji min re min bixefirêne we lî walîdeyê û ji dê û bavê min re dê û bavê Nuh pêxember îman anîbûn we lî men dexele beytiya mumînen û yê ku bi îman têkeve mala min de yanî werê gemiyê de. Welilmu'minîne welmu'mînat û ji zilamê bawermend û pîrekê bawermend re jî ya Rebî efû bike. Wela wela tezîdiz-zalimîne îlla tebara ji hilakê pê ve ji helkandinê pê ve tiştekî li zalima zêde neke ya Rebî zalima bibe hilakê û êdî Allah Teala zalim kafir birine hilakê. Belê gelê temaşevana di vê dersa heda sûretê Nuh pêxember di vir de jî gelek ders û îbret hene yanî ku mo baş li ser bifikirê gelek ders û îbret tê de hene. Êdî ku mo herê li tefsîrê dûvdirêj mêze ez ji were kino kino sere sere dibêjim. Min xwe neberda kûrayiya tefsîrê. Berferehî wilo mana wê tefsîrê wê min ji were negotin. Wextê ku ez bêjim. Yanî wê bi saeta dûvdirêj bê. Êdî ez jî wilo kin seresera ez dixwînim û derbas dibikim. Wextê ku min berferehî mana we bixwazin divê ku min herin li tefsîra berferehî ê kûr ê dirêj min mêzênin. Gelê temaşevanan me di xêr û xweşiyê de ji yazdehê heyva çile heyva yekemîn ji vê sala 2022 û roja sêşemê li gundê Xelîla beriya nîvro ev dersa heme xwend ji Qurana pîroz sûretê Nuh pêxember bi me di xêr û xweşiyê de Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh we axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.